وەکو دووبارەکردنەکە ژێ سیناریۆیە ئافرینێ را سەرکردەیەن پێدێ دەست بگەفێن خواکردنە بەرامبەری دەرباسبوونا هێزین تورکێش بۆ دەڤەرێن کوردستانە سووریێ. هەری داویژی فەرماندەیەکی چەکدارên bi navê Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê ragihand ku ew ê bereyeke 600 kîlometrî li dijî Tirkiyê vekin ji bo şer. Mazlûm Kûbanî fermandeyê Hesedê ji rojnameyeke welatê Holandayê re ragihandibû ku çekdarên Hesedê ji bo rûbirûbûna Tirkiye amade ne û ew nahêlin wek efrîn Tirkiye Rojhilatê Feratê kontrol bike. Kûbanî di berdewamiya wan gefên xwe de got ku eger Tirkiye êrişî Rojhilatê Feratê bike wê Hesedê şerekê mezin bi dirêjahiya 600 kîlometran dijî hêzên Tirkiye bike. Herwiha fermandeyê Hesedê emaje bi wê yekê jî kir ku wan peyama xwe gîhandiye welatên Amerîka û Ferensa jî eger Tirkiye êrîş bike wê şerekê mezin rû bide. Serkirdeyên PYD heman gef dikirin beriya derbasbûna hêzên Tirkiye û grûpên çekdar ji bo efrîna Rojavayê Kurdistanê û ew gefên wan bûn egera rûdana tundûtî jî yê li wê deverê. Serbarîgirtin û revandina welatiyên Efrînê ya berdewam ta niha bi behaneya tevlîbûna wan ji bo navleşkeriya PYD ya neçar. Tevî ku PYD ew ciwan neçar dikirin li ser tevlîbûna navleşkeriya xwe. Piştî wan gefên PYD û daxuyaniyên dûr ji aqilmendî û lojîkê ku ew dê karibin rûbirûbûna duyemîn hêz di hevbendiya NATOyê de bikin ku deverên herî stratîjî yên di navbera Bakur û Rojavayê Kurdistanê de ku bi dirêjahiya salan ew dever ji aliyê Tirkiye ve hatiye xwendin û çavdêrî kirin û amadekirin ji bo rojeke weke îro. Tirkiye karî bû PYD bi asantirîn awa û wileztirîn dem ji sînorê xwe dûr bixe û grûpên çekdar derbasê Efrînê bûn û ta niha azarên Efrîniyan çi li nav Efrînê û çi li kampên Derbideriyê û çi yên penaber bûne bi dawî nehatine. Niha jî PYD dibêje ku ew rê nadin heman sînaryo ya li Efrînê rû da dûbare bibe. Lê berova ji wê yekê PYD bi heman awa gefan dike û behsî rûbirûbûnê dike û eger heye careke dî pişta xwe bi hêzên Amerîkayên ku sê beşê wê ji Sûriye derketine gerim dike. Tevî ku Amerîka bêhtir ji carekê ragihandiye ku ew tenê hevalbendiya çekdarên PYD dikin ji bo ji navbirina Daişê û ew yek nayê wê wateyê ku Amerîka pêwendiyên xwe li gel welatekî dî têk bide ji bo hêzeke çekdarî biçûk mîna YPG. Niha jî hêzên Tirkiye hebûna xwe li ser dirêjahiya sînorê xwe bi Sûriye re bêhtir dike û dest bi topbarankirina Til Rifetê kiriye û Hesedê jî baragehên xwe li ser sînor vediguhêze cihnedî û jê derna Rûsyê dibêjin operasyona Tirkiye nêzik wê dest pê bike. Ew yek her dûbarekirineke ji destpêka şerê Tirkiye li ser sînorê Efrînê ku ji destpêkê de çiyayên derdora Ezazê jî hatin ermanc kirin û Hesedê bi cilên sivîlan çekdarên xwe vekşandin ji wê deverê. Ji derna xwecihî ser bi PYD ve belav kiribûn ku dawiya şeva şembiyê ta çend dem ji mêran beriya berbanga sibehê hêzên Tirkiye û çekdarên bi ser ve ji her du gundên Keferxaşir û Gilcebrîn û Kilcebrîn bajarokê Til Rifetê bi moşek û topên giran topbaran kirin bê ku encam û zirarên Rûdayê eşkere bike. Hevdemî wê yekê Ajansa Sputnik ya Rûsyê eşkere kir ku roja Înyaborî 19 heyvê sê balafirên çavdêriyê yê Tirkiye li ser asmanê bajarê Girê Spî ku li jêr kontrola Hesedê ye firiyan. Hevdemî derbasbûna mirtalên leşkerî yê Tirkiye ji bo bajarê Axçexle li aliyê sînor yê beramber û Tirkiye li ser sînor dest bê rakirina beşekî ji dîwarê beriya niha ava kiriye û kolana zemînê kiriye û tevgereke bêhtir ji serêkaniyê ta dirêjahiya sînor kiriye. Herwiha çekdarên Hesedê ku YPG yê bi ser PYD ve beşekî serekeya jê baregehê xwe yên li ser sînorê beramberî Tirkiyeyê bi taybet li serêkaniyê dest bi veguhestina wan ji bo cihnedî kirin.